Di roja çaran de ji operasyona kontrolkirin û rizgarkirina bajarê Minbicê, şervanên Encûmena Leşgerî ya Minbicê ku ew dibin sîwana hêzên Sûriya Demokratîk de ne, hîç pêşketinan bêdest dixin. Li gorî agahiya nedoh şervanên Encûmena Leşgerî ya Minbicê û bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewî, riya stratîcîk ya di navbera her du bajarên Minbicê û Reqayê de bi temamî kontrol kirin. Jêderekî leşgerî ji nava hêzên Sûriya Demokratîk nexwest navî wî were eşkerekirin ji Pasinews re got, gogundê Çûsê û girê Sercê yên li derdora Rojavayê Çemê Feratê bi temamî ji çekdarên Daişê hatin paqij kirin. Di pevçûnan de 12 çekdar hatin kuştin û termên 5 çekdaran ketin destên şervanan de. Her wiha beşek ji çekên Daişê jî hatin desteser kirin. Piştre şervanan operasyona xwe berfireh kirin û gundê Qupa Hesen Axa û yê Ciba Hesen Axa goneh kilometr li Rojavayê Çemê Feratê û gundê Neîmiyê jî bi temamî rizgar kirin. Di heman demê de li Eniya Qerequza jî li Rojavayê gundê Qebir Amo serê sibehê pevçûnên dijwar di navbera Daiş û şervanên hêzên Sûriya Demokratîk de derketin û di encamê de gundên Meqbelet Hesen Axa û yê Qebir Ahmo hatin rizgar kirin. Ji bilî gonêzî 13 çekdarên Daişê jî hatin kuştin û bêhtira wan di topbarana firokeyên hevpeymaniyê de bû. Û ji xwe wek di her şer û operasyoneke hêzên Sûriya Demokratîk de balafirên şer yên hêzên hevpeymaniya navnetewî 6 caran êrişî xal û bargeh û çeperên Daişê kirin. Belê piştî 3 rojan ji şer û pevçûnan bi piştgiriya firokeyên hevpeymaniya navnetewî tenê nêzî 5 kilometran di navbera şervanên hêzên Sûriya Demokratîk û bajarê Minbicê de dimîne û her çavên niştecihên bajarê Minbicê li hêviya rizgarkirina xwe ji rêxistina Daişê ya terorin.